Û yekî me Mihemed Salih endamekî me dildayekî me sibeh dirabêt meyzinê goyê ber devê mala wî de bombayekê wê bi cih dikin. Ew jî dibêje her ev çi bombeya zarokê me wê bi teqê wê zarokê me werine kuştin. Heman sal dilmişî wî dildayê me dikin, wî endamê me dikin û ev insan jî xwe diparêzê û li wê dê mala wî taramîş dikin. Wextê mala wî taramîş dikin em jî li nava bajêr bûn em me got em biçin ka ev mesele çi ya. Em gihane nêzîkî mala wî na hê em negihane wir û me meyzan ereba me taramîş kirin. Ereba me gule lê reşandin bi keleşkofa bi sîlehê lûledirêj û li me reşandin. Me nizanîbû ji ku ve jî tê. Me hel kirine weke cehnemê lê kirine. Vî miletî ev tişt heq nekiriya. Çunku ev sih sal e ev milet westaha. Yanî hûn dawa çi li vî miletî dikin? We dînê vî miletî ji westand, we namûsa we ji westand. Yanî ev milet westaha ye, ev milet ji we biqmîş bûye. Bes e êdî bê nesirê vî miletî.